Di demek buharî de bi hezaran xelkên Amûdê bi helkefta Newrozê pêkanîn li gundê Digurê yê nêzîkî bajarê Amûdê. Koma Niştîmanî ya girêdayî bi Encûmana Xwecihî ya Encûmana Niştimanî Kurdî li Amûdê bi vê helkeftê rabû, di riya strana û helbesta û şanokên Kurdî anî ziman. Tev ku zehmetiyê ku em dikin wek gelê Kurd, wek gelê Sûrî bi taybet gem zehmetiyê ku em dikişînin jî lê Newroz taybetî wê heye li ser miletê Kurd gişî de dibê Newroz pêk bê bi çi awayî bê. Di destpêka şoreşê de me wek karnevalên Şoreşgerî me li dar dixistin lê wek îro cewê buharê yê cewê Newrozê yê me xwest ku em piçekî wilo wek kêfekê bidin milet û em Newrozê wek îsal em vî rengî li dar xînin. Îro em li Newrozê ne ez cejna Kurda gişa pîroz dikim li her çar perçê Kurdistanê û em bi hêvî ne sala bê Newroz hîn xweştir bi li en û şoreşek li erdê û em bi hêvî ne ev şoreş xelas bi û bi selam Sûrî bi bi selam. Tevlî ku astengî pir hene li hundirê Rojava, weke destengbûna milet û astengiyên siyasî, lê xelkên Amûdê soz dan ku Newrozê pêk bînin, ji ber cejneke giring e ji bo hemû Kurdê jiyanê. Ji bo bernama Ark Raman Hiso, Amûdê.